عمرê Mîrzayî 12 sal bûn û Daişê êrişî Şengalê gundewarên wê kirin. Piştî çekdarên Daişê dest danî ser qubletê û gihane şûmalê ango nahiya Sinûnê û gundewarên wê êdî zilamên êzdiyan çek rakirin û li ber mezarê Şerfedîn li ber xwe da. Bavêm û birayên û kurmamê me çûn şêr û an jî çekê xwe hilgirtin. Vêja bavê mav xwe nasê jê bir got bide me a jê bitereyî. Babê wî muxtarê gundê terefa Yelqûmtara Çiyayê Şengalê. Ew dibêjît gundê wan çol bûye piştî hatina Daişê ew mal û xêzanên ji destê wan rizgar bûyî anîne gund û ji nû ve ava kirin. Piştî 3 mehan dûrpêçkirinê û şikandina pitirî 16 êrişên ser Şerfedînê û qurbanî daneke mezin ew ji mirinê xilas bûn. مدرع هجومي ما كر او مدرعات برشا فدي يمكن تدي ما موسى كسامة هجومي مدرع كر ربعيد نيف بينا ما هردو كذا ما ربعيد نيف بينا ما هردو كذا ما النزانم هاونا ما شوليكا التياري لذا عصا تلقى ما تشتك شاكل ناكر مرن بو ربعيد نيف بينا من وين ما جاري مدي بيل بيكفت وقا بيل بيكفت اجي رابو مصر ساتر تلق زافد هاتن مجي جمدانيا خوزيس كر مگو هولا شرفديا مالا خدا واش کستن دایکا Mîrzayî dibêje neş zarokên hûrbaye minê jî çek rakirban û şerê Daişê bikira. Ev xwedê heme çûn, tadil ma kirin, şerefa ma kirin, zarok kuştin, cihêl kuştin, keç kujin kibirin. Babê wî çû, birayê wî çûn, mamê wî çûn, kurmamê wî çûn. Ew jî çû. Xwezî ma çêva em jî çûbane. Vî şervanê biçûk niha navûdengekî mezin heye li navçeyê. Emrê wî bûye 13 sal û nîşançiyekî jê hatiye. Di heman demê de ew dizanît hemû cûrên çekan jî bikarbîne. Doşkê ên qenasê û reşaş û arpîçê bîkeysiyê ez vanzan. Vîn mezargeha Şerfedî bifecirînin بساتا نخت کا خوینید لاشه ما دهنم ناهلی Çin nîşana ji Mîrzara danî yek gule jî vala ber nade. Wî soz daye tola kuştina her çar mamên xwe tevî birina qîç û jinên êzdiya ku wî bi dak û xuşkên xwe binav kirin hilde. مسکین او جی مامیم بو عمری وی گل کی مازن بو هات کشتن و ایلا جی مامیم بو او جی هات کشتن بدست داعش و خلاف جی مامیم بو او جی هات کشتن بدست داعش ما قیچو پیرا که دیزیدیا همی وقت دا که ما بون خوش که ما بون همه بیرن وان زلامین ما کشتنا خورتین ما کشتنا ام جواسی بوان Kîşte biçûktir silah rakiribû. Mîrzayî heta pola pêncê seretayî xwendiye û ew ji xwendinê qut bûye. بس علمينو چکاس نا علمين ما مدرسه فرمانا بري خوندنه هتاني كي شنگار رزگار نوي موعد كرا زاروگي من نچه مدرسه Li sê meha 8 sala 2014 şer li qubletê dest pê kir li Şengalê û Dûrawê ew navçek hetin destê çekdarên Daişê. Mîrza û her heft birayên xwe tevî bavê xwe xizm û kesûkarên xwe rahiştin çeka û şer kirin li ber Şerfedîn de ew nehiştin bikeve destê çekdarên Daişê. Ew dibêjin heta talî ew ê dîfaê li ber êzîdxanê bikin û heta ew Şengalê û Dûrawê hemû ji destê Daişê dernexin ew dev ji wan çeka bernadin. Dildar herkî Rudaw gundê terefa Qumtara Çiyayê Şengalê.